Cenaze saxlem nemabû. Yani normal ew qasa ku mirov zaniye însan e. Yani wisa kêm bûbû, şewitî bû, hela bû. Ji hev nehatine naskirin. Me mezela wî bîrlikte me pev re kola, sê heb sê heb me da siray. Aile ev e, aile ev e. Ev qîza ku me ji te re got Ayser evlî bû jê xilas bû. Ê mayîn çi dixwînî de hebû xilas nebû. Ev odaha jî temelî wî kevn e. Evî wextê înqilabê wextê ku operasyon çêbû dewletê ji malê helda lê da îşkence kirin. Birin kuştin. Piştî şewata vî xanê. Piştî şewatê belê. Piştî şewatê. Piştî şewatê. Îca ku birin cenazeyî birin ku derî? Ne kesî nezanî cenazeyê avêtine ku kesî nezanî. Ana jî belê nîne. Ana jî nedîtin. Me Xoce Hüseyin. Hüseyin. Eh. İsa Öğüt, Mehmet Nasır Öğüt. Ev şeş meh ji min meztir bû. Em pev re çûne eskerê, hê ew çax mala me yek bû. Neh heb nifûsî. Ya qey sed esker bû, qey 200 esker bû. Zaf. Ava şefeqê ku ronî bû pê hesan. Yanî milet çî kesî nizaniye ku şewitandin. Ya însan şewitiye, însan tê de heye kesî nizaniya. Heval ha dikan jî hebû agir bes sifte berdane pêşiya dikana Miheyedîn hebû Aktaş. Li hat vî dikanê ha dabû. Sifte agê berda bûne ber pêşiya dikana wî ewan pûş mûşî wî şewitandin. Lê nava dikanê tişte nebû jê xilas bû. Lê ew bi çavê xwe dîtibû ku agirê berda bûne. Sêyan da başle şewata gund kirin. Heta saet bû heft heştê sibê êdî tu kes ji xwe nikariye derketa derve. Her kes digot sade ayla min mala min ez sax mame. Yani digot gund tev şewitî çû. Yani ku ew qaydey bû çiqas giyayê vartînî jî hebû û qalaxê tuwanê derva tev şewitandin. Dewa şewitî pas. Wala alî mayînê avê kurapekî Mihemed jî hebû İbrahim Sayilgan hebû. Ê wî jî agir berdanê xaniyê wî şewitî, dewarê wî ew kî wî tê de şewitî. Îca du derî tê de hebû. Di derê paşî va nifûsê xwe xilas kir. Nifûs jê xilas bû, xanî û mal şewitî. Dewarê wî xanî wî şewitî. Tev wisa bû. Abê gund tev ew ket. Abê eva dixew da bûn, evî mesela Heywana wî jî tutin. Înan nedikir ku wî bişewitînin yani. Heywana ha tev tutin bû. Agir lê dan ka Deng, dengekî ew kat ka panzêrê di pencereyê va lê da agirê girtê. Ma êdî birakî min hebû wextê ew kê da ji wan re got qatîl falan lê dan pozê wî şikandin, diranê wî şikandin. Ji xwe kuştin. Tev jî vartirî tev nê wala hene jî çobûn. Lê wextê ku çan hatin jî em hatina wan hesab. Yanê me ev îlan nekir ku miletê bi şewtînin. Ha piştî ku ew dest şewatê kirin, êdî her xanê esker li ber derî nehiştin kes derkeve derve. Îşa kir. Odeha Belediye Başkaniyê Misêbînê çêkir. Partiyê çêkir. Li ser temelî wî çêkirin. Axa wî ew kî temîz kir li ser temelî.